Erka bingihîn a sinemayê neve gotina çîrokan e. Sezar Zavattînî. Podcast Kurdî qise dike. Ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin. Silav guhdarên azîz, Podcast Kurdî ji Stenbolê qise dike. Belê min bernameya xwe ya dawî de qala sinemaya nûjen ya Fransayê û taybet qala derhener godax kiribû. Îro di vê bernameyê de jî em ê behsa sinemaya İtalyanan ya realizma nû bikin. Ev her du rêbaz jî bo dîroka sinemayê zor giring in. Bêyî ku em bi hûrgûlî behsa sinemaya İtalyanan bikin, em ê hinek qala rewşa salên şerê cîhanê yê duyemîn û di wê qonaxê de rewşa sinemaya İtalyanan bikin. Wekî gelek welatan, İtalya jî di nav şer de bû û bi aliyê aborî de rewşeke zor xerab de bû. Gelek mirov bêkar bûn û xelk di nav xizanî û feqiriyê de dijiyan. Di vê rewşê de sînemaya İtalyanan çawa bû. Demek pir dirêj li İtalyayê di salonên sînemayê de filmên bi tarz û şêweya Hollywood ku ji wan re dibêjin telefonî Bianchi yanî filmên telefonî spî dihatin nîşandan. Dema serok bûna Mussolini de demên pêşî Mussolini zêde balaxwe nedida sînemayê. Lê paşê dît ku li Almanyayê filmên pir mezin tên çêkirin û van filman ji bo propagandayê xwe kartînin, Mussolini jî li İtalyayê salonên gelek mezin dide çêkirin. Stüdyoyê mezin vedike û her wiha zanko û dibistanên sînemayê birêya wî tê çêkirin. Belê stüdyo û salonên pir mezin hatin çêkirin, lê filmên ku di van stüdyoyan de dihatin kişandin filmên çawa bûn. Dema em van filman temaşe dikin, em İtalyayeke xwe di îhtişam, mirovên elît û burjuva dibînin. Wekî ku li İtalyayê şereke mezin qet neqewimî be. Komek derhener, duan salan de taybet sala 1939 de dest bi çêkirina filmên cewaz dikin. Teorîsyenê sînemayê antxebazan jî dema qala vê re bazê dike dibêje belê li İtalyayê duan stüdyoyan de filmên melodram û ji aliyê hunerê ve filmên baradayê dihatin kişandin, lê aliyek de jî di kolanên İtalyayê de ceribandinên nû dest pê kiribûn. Li gorî antxebazan realizma nû di dema Mussolini de dest pê dike û di salên 1905 de di nav dinyayê de belav dibe. Her wiha dema kovara kêw du sînemayê li Fransayê derketibû ve demê derhenerên Fransî jî dibin tesîra neorealizmo yanî realizma nû de bûn. Hin derhenerên ku pêşengtiya realizma nû dikirin wan e: Roberto Rossellini, De Sica, Visconti, Blazetti, Mario Soldati û Cesare Zavattini. Filma Visconti Ossession ku di sala 1942 de hatiye kişandin, filma yekem bo vê rêbazetê qebûl kirin. Lê ji ber ku film ji aliyê dewleta İtalyayê ve hat qedexê kirin û sansür kirin, film nehat nîşandan. Filma Roberto Rossellini Roma Sitte Aperta yanî bajarê vekirî Roma ya ku di sala 1944 de hatiye kişandin, ji hela hin nivîskarên sînemayê ve yekem filma realizma nû tê qebûl kirin. Di salên 1940 de realizm rastî pêşbîniyê nû bû. Ji aliyeke ve piştî şer sînemaya realîst ji nava dûmana bajarên Ewropayê derket. İtalya piştî şer ne bi tenê duwarê çêkirina filman, bi kovarên weke Bianco e Nero yanî reşûspî, çînema, La Revista de Cinema Italiano yanî kovara sînemaya ya İtalyan, Cinema Novo û film kritika yên sînemayê û êşanên Biblioteka Cinematografîka bû meydana sînemayê. Podcast Kurdî qise dike. Ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin. İtalya piştî şer nasnameya xwe ya neteweyî wan da kiribû
û pêwîst didît bi saya sînemayê ve nasnameyê dîsan ava bike. Belê guhdarên xweşdivî, rastî jî mijara realîzman û gelek berfireh e. Li heta ji destê min tê ez hewil didim ku bi Kurt û Kurmancî ji we guhdaran re vebêjim. Bê ku xelas bikim dixwazim derheqê desîka û fîlma wî ya latrî di piçiklet de yanî duziyên duçarxeyan bikim. Ev fîlm ji hela hin nivîskarên sînemayê ve di nav vê rebazê de fîlma herî baş tê hesibandin. Fîlm di sala 1940 de hatiye kişandin û senaryoya fîlmê jî derhener û senarîstê navdar Sezar Zavattînî nivîsandiye. Dema em lê temaşe dikin, em yekser xwe di nav kolanên Romayê de dibînin. Zilamekî karker bi kurê xwe re duçarxeya xwe ya ku hatiye dizîn digere heke nebîne ve ji kar biavetin. Bo wê demê jî kardîtin qet nehesane. Aborî gelek xerabe û tesîra şer hey jî berdewam dike. Axir neçar dimîne û duçarxeyek din dikeve peşiya wî û ev jî wê duçarxe didize bastê girtin û ber çavên kurê xwe dikeve rewşeke şermî. Ev fîlm piştî şer yekem fîlma komünîst tê hesibandin. Mesaja filmê xweş diyar e. Mirovên xizan û feqîr bo ku debara xwe bikin, ango bikaribin bijin ji hevdû hin tiştan didizin. Aliyekî hevpar di navbera vî fîlmî û filmên din yên ku bi vê rebazê hatine çêkirin heye. Lîstikvanên ku di van fîlman de dileyîzin, piraniyên wan amatörün. Her çi qas bikar anîna teknîkê de kemasiyên wan hebin jî jiyaneke rastaqîn nîşanî me didin. Ji ber ku fîlmên bi vê ramanê tên kişandin ne li stûdyoyê, di kolanan de tên kişandin, hin hareketên kamerayê yên nû jî dikevin sînemayê. Derhenerê fîlmê di gotbêjeke xwe de dibêje, ji ber ku min rewşa İtalyayê nêçar, xîzan û feqîr nîşanda, demek dirêj fîlmên min bala İtalyanan nekişand. An jî ev yek wan aciz zikir. Lê paşê qedrên van fîlman fêm kirin. Kesên ku dixwazin fîlmên ku bi vê rebazê yanî realîzma nû hatine çêkirin temaşe bikin, ez dikarim çend fîlmên din jî pêşniyar bikim. Hûn dikarin li fîlma Roberto Rossellini, Romacita Aperta yanî bajarê vekirî Roma, Visconti, La Terra Trama yanî art dihêje, fîlma Amore in Città yanî di bajar de evîn ku ji hela Sezar Zavattînî ve hatiye kişandin temaşe bikin. Podcast Kurdî qise dike. Ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin. Belê guhdarên ezîz, em îro jî çûn welatek din û em li ser realîzma nû ya ku di sînemaya İtalyayê de cih girtiye axivîn. Ev rêbaz di dîroka sînemayê de rêbazeke zor giring e. Em ê di podcastên xwe yên din de jî qala rêbazên sînemayê yên welatên din bikin. Heta weşanek din bimînin di nav xêr û xweşiyê de.